Cûdî dema te xweş be tu li ba malbata girtî Ela e. Ela Îbrahîm do bi kêfxweşiyeke mezin ji aliyê malbata xwe hate pêşwazîkirin. Ji lewra jî ev kêfxweşî bi çi rengî hate belavkirin li tevahiya gelên herêmê taybet do tevahî gel berê xwe dan li cem malbata Ela ji bo ku wan pêşwazî bikin. Malbatê bi xwe çawa spasiya kesên ku ev heft sal in kar û xebat didin meşandin ji bo ku ev her du dîlgirtî werin berdan. Belê Salîhe dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Bi rastî doh her kes li ser vê bûyera kêfxweş bi rastî Qamişlo hemû pê re kêfxweş bû. Kesên ku ev ciwan nas dikirin, kesên ku nas nedikirin hemû kêfxweş bûn. Bi taybet em behsa Ela Îbrahîm, Azad Osman dikin ku di 2019 danzdeh cotmeha 2019 de li ser riya Enforê hatin girtin, bi taybet ji aliyê serçeteyê bi navê Hatim Ebû Şeqra ku girêdayî komên girêdayî Ehrar El Şerqiyê bû ku wê demê ev her du ciwan ofîsa tenduristî ya asayîşê de kar û xebat dikirin, derman dibirin ber bi Tebqayê ve, berê wan li wê derê bû, li wê derê hatin girtin. Bi taybet mirov dikare bêje bûyera wan ne dûrî bûyera Şehîd Hevrîn Xelef e, hema her du li ser heman riyê bûn. Ev bûyer pêk hat û pişt wan jî şehîd Hevrîn ji xwe şehîd ket. Bi rastî doh hatina van ciwanan kêfxweşiyekî pir mezin kire dilê xelkên Qamişlo, xelkên Rojava bi giştî çi kesên ku wana nas dikirin. Doh saet derdora yek û nîvê bi şev gihiştin bajarê Qamişlo lê di saetê nîvro de agahî ji malbata re hatibûn ku ev her du ciwan hatine belavkirin û li ser medya civakî jî gelekî hate belavkirin. Ji bo wê me dixwast em derbasî wan malbatan bibin, kêfxweşiya wan parve bikin. Him niha em ji xwe cem kesê dîlgirtî bi navê Azad bi navê Ela ne. Piştre jî em ê nêrînên malbatê jî bigirin. Ez destpêkê dixwazim ji wî werbigirim. Destpêkê tu bi xêr hatî, silametî bê. Ser çava sabê. Piştî heft salan îro roj careke din tu hatî ketî mala xwe, ketî bajarê xwe. Hestên te çi ne ku Tu ketî nav xelkê xwe. Bi rastî ez gelkî bi kêfxweş im. Ez vegeriyam nav ehlê xwe û nasê xwe û ehbabê xwe û hevalê xwe û bajarê xwe. Ez gelkî kêfxweş bûm. Ema ez gelkî kêfxweş bûm ez hevala jî bînim bi rastî. Dîtina ehlê min bi rastî gelkî kêfxweş bûm û hevalê min wana. Te bawer dikir rojekê ji rojan tu ji nav wê zîndanê derkevî û li mala xwe ku te tê de mezin bûye rûnî? Bi rastî ti emela me tune bû, yek rastî em bêjin ti emela me tune bû em derkevin. Ema çêbû em derketin me dîs heval dîtin û me ehlê xwe dîtin û me wek dibêjin me nasê xwe û ehbabê xwe me kêfxweş dîtin. Em gelkî bi dîtina wan kêfxweş bûn em vegeriyan bajarê xwe û welatê xwe. Û em gelek silavên me ji hevalan hene û ji çi kesê min dibîne, hevalê me, ehlê me, nasê me, ehbabê min silavên min gelkî ji wan hene. Ez gelkî dîtina wan a kêfxweş bûm bi rastî. Vê pirsê bike. Bi rastî ji xwe çîrok dirêj e, heft sal in. Her rojek yanî bi xwe çîrokek taybet e. Lê em behsa vê bikin dina girtina we çawa bû? Taybet rast e me ser wêneyên dît, me nûçeyên wê dîtin lê bi xwe Tu bi karî ji min re hinekî behsa detay û tefasîlê wê bikî. Piştre hûn birin kê derê? Bi rastî em ji Qamişlo derketin. Derman me re bû. Em berê me li Tebqayê bû. Em du seyare derketin. Em derketin me Til Temir xelas kir. Ser Enforê bi xwe rê li me girtin. Ketin çemberê de. Em ketin çemberê de Şehîd Alan şehîd ket. Serê we sax be. Hûn sê kes bûn? Na em çar kes bûn. Ez bûm û Azad bû, Şehîd Alan, Şehîd Ehmed. Şehîd Ehmed jî destpêkê me re bû. Ew girtin, destpêkê me bîstin û şehîd ket. We dîtin ew şehîd bûn yan birin cihekî? Na bi rastî me nedî. Me bihîstin û birin cihekî dî şehîd ket. Em giyan li wê dekê rê li me girtin. Em girtin bi rastî û em ji wê dekê birin em Silûk. Em di hepsê de bûn, em di zindanê. Çi qasî silûk man? Em li wê dekê man hinda şeş sal û nîva. Di rojiyê de em birin. Em birin hinda Helebê ema kuê dekê em nizanin. Em li wê dekê li kuê dekê bûn em nizanin. Do em birin Helebê bi xwe Medînê. Em giyandin hevala elaqat, em giyandin wê dekê û dîtina wan em kêfxweş bûn û em beşirandin derketinê. Tehde hebû, zilm hebû. Bi rastî yanî tehde hebû. Em tenê bûn. Me ehlê xwe nedî. Yanî me ne em zanin ehlê me sax in, mirî ne, ne ew zanin bê em sax in, em mirî ne. Tu carî bi wan re neaxivî? Dem carkê tenê meh û nîv kîm çêbûbû. Dayika min hat me dî. Carkê dihatin me ew nedîtin bi rastî. Û ji wê çaxê de exbarê me qut bûn bi rastî. Vê demê dawî nûçeyên li ser Rojava dibihîstin, şerê ku bi ser de hatî, esîrên hatinî girtin. Bi rastî em em gelkî em aciz bûn ser hevalan. Me nedixwest wilo bibe. Bes ema emrek çêbû. Em gelkî aciz bûn bi rastî di hundirê hepsê de. Wana kêfxweş bûn. Bes em bi rastî gelkî aciz bûn ser hevala, ser şehîda. Heval gelkî teebîn. Me nedixwest vî rengî wilo bibe bi rastî. Bes ema hikûmeta nih gor me pîs teban. Ew hevala bûn yek. Ew hevala bûn yek. Wekî din bi rastî em gelkî az bûn yanî ser hevala me nedixwest vî rengî derbas. Gelek kes esîr hene. Piştî malbata bi rastî dîtin ku piştî heft sala wan vegeriyan hêviyên malbatên din ha zêdetir bû. Ji bo esîrên din ha girtî, ji bo malbatên wan gotina xwe te dawî çi ye? Gotina min î dawî ji war e, Înşaellah çi esîrê me hebin li hemû dewleta, ne Sûrî tenê, li hemû dewletê dinyê îro berî sibê vegerin. Bi rastî ez yek însan û azad dido. Me emel qut kiribû. Me yanî em di wedekî de bûn yanî te dît ne me ne ehlê xwe dî me ne tiştik ema. Her du bi hev re bûn. Em bi hev re bûn. Min a min ji hev qut nebûn ema ewda yanî te dît rotîn. Silavên gelkî ji dayikê esîra, ji birê war, ji malbatê war gelkî hene û înşala zarokê wana vegerin bi xêr û silamet û ehlê xwe dîsbîn û em jî wa bibînin bi kêf û xweşî û înşaellah wê vegerin. Çilo em derketin wê ew jî derkevin. Gelek spas carek di silametî be ji te re. Belê Salîha ji xwe Ela dema Dîl tê girtin, temenê wî 19 salî bû niha jî temenê wî 25 in. Kerem Kevir ya bo ka were ez Nerîna te jî bigirim. Tu çawa yî? Tu mirovê wan î? Metka wî cem in. Çavê we rûnî bin. Ya sê sax be. Piştî heft salan we doh bihîst ku Ela tê. Heta kêliya were jî çawa bû? We bawer dikir? Xwedê me bawer nedikir heta bê. Heta saet duê bi şevê alem giş li vir bû. Kêf xweş dikirin. Ahlwê wî, mervê wî, dostê wî giş. Erê wele. Erê sax bû. Hûn çiqasî pê kêfxweş bûn yanî hestên we çi? Em gelkî pêfxweş bûn yanî me çiqas mihawereyê xwe di berê wê jî dikirin me dikir û nedikir em nedigiyanê yanî. Erê di riya dosta re riya hevala re di riya erebê wir re erê wele. Me alîkariya xwe dikir me dikir û nedikir em nedigiyanê erê wele. Gelek spas ji bo te ka ez ji dayika wî jî bigirim. Yadê ka wer vê derê bira ew jî li kêleka te rûnî. Ka eletî jî wer vê derê rûne. Piştî heft salan dayik yanî bi rastî cuda yanî ji bo zarokên xwe xebera wî dema te bihîst çawa bû? Te çi kir yanî؟ اي والله بصراحة لمن اجاني الخبر انا اجاني الخبر عن موجب اتصال ما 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 صدقت يعني لانه كان كثير تجيني اخبار شيء انه طلع شيء نقلوه لمكان فلاني هي ما صدقت الخبر مزبوط يعني لحتى اتصالات من هون من هون من هون لتأكدت الخبر فكانت صدمة إلي بصراحة ما كنت متوقعة بعد 7 سنين إني أشوف ابني وكحل عيني بشوفته لأنه ما خليت وسيلة لا خليت واسطة لا خليت إنسان وما ما ترجيته بخصوصه هو ما كنت أوصل لنتيجة فالحمد لله والشكر الله فرج علي وفرج عنه ورجع لحضني ألف الحمد لله بهمة الرفاق طبعا هن اللي كانوا المجهود الكبير كان همته Çi dibêjî؟ آه بتشكرهم كثير كثير هبال مظلوم يعني وعدني ووفى يعني وعد وقول وعد وفعل Kes tu çû cem wî te got. رحت أنا مرتين لعند هبال مظلوم واستقبلني وبكل رحابة صدر وكان يواسيني ويهدي من, من, من وضعي اللي أنا فيه والحمد لله آخر مرة قعدت مع هبال مظلوم وعدني من هون ونهاية الشهر السابع علاء رح يكون بحضنك والحمد لله قبل نهاية الشهر السابع علاء كان بحضني يعني وعد ووفى وعد ووفى ربي ربي من عنده يطول بعمره فضله على راسي وكمان هفال سيبان كمان ما خسر وعمل أقصى ما بجهوده لحتى الحمد لله رجع ابني لحضني Ji bo te. Belê Salîhe bi rastî ev bû kêfxweşiya vê malbatê îro kêfxweşiya hemû xelkên Qamişlo ye. Ev dayik jî ku heft sal in li benda lawê xwe bû îro roj li gel hevdu rûniştine ew jî spasiya him fermandar General Mezlûm Ebdî û Sîpan Hemo dike ku dibe ku wan soz dabûn ku îro roj zarokên wan li wan vegerandin. Ev yek ji wan dayikan bû ku rojane di dema meşên esîran çêdibûn ji bo daxwaza zarokên xwe bikin. Rojane ev dayik di kolanan de bû, daxwaza zarokê xwe ne tenê lawikê xwe, daxwaza hemû esîran dikir. Îro roj xwesteka wê bi cih hat. Hêviya wê ew e ku hemû zarokên dayikên ku zarokên wan esîr in vegerin malbatên xwe.